Hevdem li gel nêzîkbûna salvegera 11an a şoreşa 19 Tîrmehê dewleta Tirk pêla êrişên dagirkeriyê yên li dijî herêmê zêdetir kiriye. Dagirker bi awayekî rasterast sivîlan, pêşengên şoreşê, saziyên xizmetguzarî û parastinê bombebaran û topbaran dikin. Rêvebira Kombûna Jinên Zenûbiya Kîfa Muhammed dibêje, armanca êrişên Tirkiyê têkbirina aramî û ewlehiya herêmê ye. استهداف التركي على شمال وشرق سوريا. Em bi tundî êrîşên dewleta Tirk ên li dijî herêmê şermezar dikin. Dewleta Tirk bi hedefgirtina jinan dixwaze destkeftiyên şoreşê û vîna jinan têk bibe. Her wiha dixwazin aramî û ewlehiya herêmê têk bibin. Lê em bi berxwedanî û têkoşîna xwe planên têkder ên dagirkeriyê vala dirxin. Her wiha em bang li civaka navdewletî dikin ku destwerdanê bikin û sînorekî ji êrîşên Tirkiyê re deynin. أن يكون هناك حلا جازما لاستهداف هذه المناطق. Hevserokê PYD yê Minbicê Mehmûd Cimo jî diyar dike heta ku doza Kurd neyê çareserkirin, tu carî aramî li Rojhilata Navîn peyda nabe. الإدارة الذاتية هي التي أوجدت يعني الرؤية السياسية للحل السوريين. Rêveberiya Xweser riyên çareserkirina aloziya Sûriyeyê dîtin. Tevahî pêkhateyên herêmê ji bo parastina destkeftiyên şoreşê canê xwe fîda kirin û bi hev re fedakarî kirine. Ji lewra dewleta Tirk a dagirker vê pergala hevjiyaniyê tehmûl nake û dixwaze ji nav bibe. Em weke PYD dibînin heta ku doza Kurd neyê çareserkirin tu carî pirsgirêkên Rojhilata Navîn nayên çareserkirin. في منطقة الشرق الأوسط إلا بحل القضية الكردية. Her çende ku Amerîka û Rûsya xwe weke welatên garantor dibînin, lê ta niha tu helwest nîşan nedane û gelê herêmê tekez dikin ku ew ê bi rihê şoreşa 19 Tîrmehê axa xwe biparêzin.